xwe ez hatime. Tev temenê min wilo mezin jî bû, bes hezkirina zimanê min her dilê min de bû ji biçûkanî heta roja îro. Min dixwest yanî timî me ji xwe dipirsî gelo çima yanî em zimanê xwe naxwînin. Me hevalê xwe dît em zarok bûn bi zimanê Siryanî dixwendin. Me ji xwe dipirsî gelo çima em zimanê xwe, çima zimanê me yê Kurdî qedexe ye. Ev ev hişt li cem me ku ev hesret ma dilê min de. Min dixwest rojekê yanî em bên bi zimanê xwe bixwînin. Ji ber ziman ziman nasnameya nasnameya însan e. Ez bang li her kesî dikim divê li zimanê xwe vegerin, bi zimanê xwe bixwînin, zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin, bixwînin. Îro îro roj derfet li cem me bûye. Zanîngeh vebûne, dibistan vebûne, peymangeh vebûne. Çima em ê xwe bihêlin mehrûm ji vî zimanî? Xwestek li cem me ro hebe, vîn hebe, tiştekî zehmet tune ye. Karê malê jî me ro dike û derdikeve jî û tê jî û xwendina xwe jî dike. Ne gelekî zehmet e û em dayika çar zaroka min jî bes elhemdulillah min ti pirsgirêkê wilo giran nedîn ji ber xwesteka me ye. Vînek li cem me heye divê ez wê vînê bi kar bînim. Pêkê me gelek zehmetî dîtin ji ber dewam piçkî dirêj e heta saet du em vedigeriyan malê em vedigerin yanî kar bi dû me de ne mal heye zarok heye em yanî gelek erk li ser pişta me nin divê em wan pêk bînin. Qismê jineolojiya ewla ev beşa ya vebû bi rastî ez hîşt ez hatim vêna min dixwest ez nas bielimim ka çi ser jineolojiya ser çi ye hedefê min jê bûn ez bielim ka Ser jinê biştaxilimê ka jin çawa bû, çilo bû, berê çilo bû ana çawa bû. Hev re derdikevin ew dirin medresa xwe em ez têm zangeha xwe û têm vedigerin jî yanî ez ew xwendina xwe bi xwe ve dikim. Tiştê ji wa nizanim ez ji war dibêjim û ez dixwazim yanî ez hatim vê zangehê û ez bielim gelek tişta ser jinê. Beşê dîrokê min sala duyem. Hat min xwend li vê de nû bi dest min neket wê çaxê wexta ez eynî bi emrê biçûk bûm bi dest min neket. Rabû ez hatim ez ji xwe xwendina xwe temam bikim ez bibim yanî ez wek feal di vî mujtemeyê de. Tengiya dibînim çi nû li vê de heya saet du du nîvê em li vir in. Ez digihêm Amûdê em ji Amûdê ne em piçkî diaxirin piçkî ev astengiya me ye wext e piçkî. Ew zehmetî nû herro dewama me herro ye. Û piçkê min diaxirin jî bes saet doyî ev zehmetê me ye.